4 سالên dawî mîna ezmûneyan derbas bûn li ser herêmên Kurdî û tevaya Sûriyê. Zehmetiyên wan kêmasiyên sîstema perwerde û hînkirinê baş diyar kirin li ber çavan. Dibistanên giştî nema guhdanê didin qutabiyan û çanda kors û amojgehên taybet belav bûye di civakê de û êdî rêjeyek ji malbatan dipejirînin ku zarokê xwe bişînin dibistanên taybet. مدرسة ابتدائي بشك اهتمام هيا بس اعدادي وثانوي نما او اهتمام بري انها نمايا اهل مجبور زاروكي خو بشينا مدارسي خاص لقامشلو گو بتنê du dibistanên taybet hene di nav hejmarek ji dehan saziyên taybet mîna amojgehan berpirsê va dibistanan dibêjin ku wan dikarîbû hejmareke bilind ji qutabiyên xwe yê ku bi xwe ast bilindin di perwerde û hînkirina xwe de bigihînin zanîngehan. Ji gazinê muderrisî ê got tedrîs li medarisê am dan got in tedrîs gelek kêm bûye li vê derê ketiye warekî de got talib tiştê dixwaze nikarî bigihê de me dest vî meşruî kir ji 2010 ve me xwest em tiştekî rast û dirist çê bikin ji bo ev dibistanan bê nemûnek ji dibistanê vê herêma gomtê de dijîn. قال لك فرقين قبانفير ومدارس حكومي سببها وين للنتيجة مدارس حكومي ضغط هي وعداد الطلاب قال لك منهاج كامل ما خلصت طالب نامش مدرسي اللي منهاج خلاص بك ابدا اضافي يجي كي جمع هي جارنا ام وقت لازم به ام سبت اجواتين Divê dema ku çanda korsên taybet belav bûye di civakê de li aliyekî dî tiştê balkêş ku êdî gelek mirovên nizanin navê xwe binivîsin dikarin ezmûneyan derbas kin û bibin xwendevan zanîngehan de diriyariyên sext û gendeliyê re û ev bi xwe nîşaneke bê çawa bi destxistina bawernamê ji hînkirinê bi xwe girîngtir bûye di çanda civakê de. Ev lawaziya got derbasî perwerdeyê û fêrbûnê bû xasatan ev her 3-4 salê talî hişt got gelekî medresê xas meahid evê zahîra got jêr tê gotin dirûsê xusûsî jî kê zehf bû evna bedêla got weke dibêjin alîkar bin bi medarisê giştî re bû bilekis tesîra we selbî bû bêhtir û xasatan evê dibêjin ewa meahid û dirûsê xusûsî. Dîsa jî medresê xas dewra we îcabî bû. Li gorî ezmûndaran ji ber ku rewşa perwerde û hînkirinê girêdayî ye bi rewşa giştî a ku ev welat tê re derbas dibe ku ev asta qelis û rewşa xirab berdewam be ta ku guhertinek ji bingehê ve çê bibe di vî welatî de û ta wê demê dibe ku rola dibistanên taybet erênî bê tevî bihabûn û giranbariya ku bihêle li ser milê malbatan di herêmê de. Canan Şakir, Orient News, Qamişlo.